Hawrênî birêzim kettan baş zor bi xêr bên bo ber boy bernameya beşê duwemîn ya nasyonalîzma Kurd û rastiyên sosyolojîk. Îro dîsa em wê bi bernameyê dirê berdewam dikin bi kî re bi birêz Şemal Beşîrî re. Kak Şemal tu bi xêr hatî. Gelek spas kak Hîwa her hebî spas dikim. Her bijî spas kak Şemal. Ez bawerim pirsgirêkekî deng li cem min nîne li cem te jî nîne ne wisa kak Şemal? Na deng baş. Ê baş e baş e em dest pê dikin hevalên ku li ser xetê ne li kerema xwe vê bernameyê hewl bidin parve bikin em wê bernameyê bi kurmancî êdî pexş dikin. Lê kurmanciya min û kak Şemal jî ez bawerim ji bo her kesekî ku kurmancî jî nizanibe tê famkirin. Pir baş e. Lê beriya her tiştî ez dixwazim hinek tiştan agedar bikim. Heval gelek heval gelek carina ew ê dikin yanî gazincan dikin ku bernameyên me saetekî dirêjî dikişînin. Yanî em jî hewl didin li ser bernameyên siyasî û taybet bi siyaseta rojane em hewl didin ku bernameyê me dirêj nebin bi rastî jî wexta xelk em nagirin ji bo ku siyaseta rojane rast e bi saetan dikare bê guhortin lê ew bername bernameyekî fikrî ye bernameyekî dîrok dîrokî ye, bernameyeke ku taybetmendiyên xwe sosyolojîk, fikrî, îdeolojîk, çînayetî hene. Loma jî yanî bernameyekî akademîk e bi rastî em nikarin ew bikin. Em nikarin yanî pir jî bi kurtasî ew bikin. Yanî em heqê wî bidenê. Heger nîv saet pêwîst be nîv saet, heger saetek pêwîst be saetek, heger zêdetir pêwîst be em ê zêdetir ew ew bikin. Kak Şemal li dawiya bernameya berê de yanî bernameya yekemîn li ser nasyonalîzm me behsa wê yekê kir ku li kesayetiya Kamuran Bedirxan de elîtekî nasyonalîst ku meylekî wî guhertina borjuwazî jî heye û li awarebûn û derbederiyê yanî li diyaspora dijîn û şêxên neqişbendî û axeyên Kurd yanî çînên serdest ên wê demê li Kurdistanê de dimînin û we behsa wê yekê kir heta niha jî ew nasyonalîzma kurdî ya diyaspora bi şiklek li şiklan yanî şiklekî wisa wergirtiye ku tekiliyên wan bi bi rastîneyên civakî re pir kêm e. Tiştê ku ew dixwazin û tiştê ku ew civak dixwaze pir ji hevdû dûr in. Yanî em îro jî heger ku em bi meseleyekî rojane ve girê bidin an jî bi rewşa niha ve girê bidin em em vê yekê li Rojhelat, li Kurdistana Îranê de bi aşkera dibînîn ku di navbera civaka Kurd û di navbera partiyên ku li dervê Rojhelat dijîn, heta yê ku li ser sinûrê Rojhelat û Başûr jî dijîn, em dibînin di navbera wan de meqes, devê meqesê pir vekiriye. Heger ku îro tiştek nemabe li ser vê yekê bibêje, yanî em dixwazin hinekî behsa vê yekê bikin ku di vê rewşê de êdî mirov lê dinere şêxên neqişbendî û heta şêxên qadirî jî wek Şêx Mehmûd Berzencî ku serheldanê dikin û serheldan ne tenê li dijî Komara Tirkiye dibe ya nû yanî komar ava bûye li piştî cengê cîhanê yekemîn komkujiya Ermeniyan dawî lê hatiye, komar ava bûye û di wê demê de şêxên Kurdan, şêxên Neqişbendî û Qadiriyê Kurdan li hemberî hakimên ser Kurdistanê yanî ji aliyekî Îngilîz û ji aliyekî jî dewleta Tirkiyeyê serhildanê dikin û ev di demekî de çêdibe ku bizava xoyîbûn li Lubnanê ava dibe. Konferansê xwe çêdike û di wê demê de taybetmendiyekî wisa jî mirov lê dinere yanî di vê konferansê de hem kurên şêxan meselen kurê Şêx Seîd Pîran tê de cê digire lê konferans bi serokatiya Bedirxaniyan yanî Kamuran Bedirxan bi xwe serokatiya wî dike mirov lê dinere yanî her du alî ku me di dawiya bernameya yekemîn de got di kesayetiya Kamuran Bedirxan û di kesayetiya Seyid Ebdulqadir Nehrî de nakokiyekî mezin hebû. Kamuran Bedirxan serkêşiya nasyonalîzmê dikir û daxwaziya serxwebûnê dikir lê Seyid Qadir ku di heman demê de endam bibû endamê Parlemana Tirkiyeyê jî êdî di wê demê de behsa otonomiyê dikir. Lê em lê dinirin di vê konferansê de wane nêzî hevdû dibin. Yanî mirov dikare di bizava xoyîbûn de bi taybetî jî di destpêkê wî de ev yek bibînê. Mirov dikare yanî encamê wî jî hene. Yek ji encamê wî serhildana Îhsan Nûrî Paşa ye. Îhsan Nûrî Paşa berê de di nava Alayê Hemîdiyê de jî cê girtiye wê lê di dema komar de li ew jî li hemberî Etaturk û Komara Tirkiye de radibe. Mirov dikare vexwîndinekî çawa ji bo nasyonalîzm bike di vê rewşê de beriya ku em werin ser Komara Kurdistanê? Kakê we destpêk ez wî bêjim hevalê ku me vê programê niha dimeyzênin ji bo ku baş ji nîqaşê îro fam bikin gerek programa me yê yekem li ser vê mijarî temaşa bikin. Yanî li programa bihurî de me proseya sedsala nozdan û geşesendinên sosyolojîk yê Kurda di vê sedsalî de me nîqaş kir. Bandorê xwe çawa bûn, zeîfbûyîn pişt ji navçûyîna îmaretên Kurdî û bi wî re kelekê wî re geşesendina terîqetên Kurdî me me behs kir û heta şerê cîhanî yekem em hatin û mena wê van guhertinên sosyolojîk çi bûn, kîjan bandor li ser xwe bi cih hiştin û çawa nasyonalîzma kurdî heta vê qonaxê xistin bin bandora xwe. Wekî wisa du sê tişta bêjim û hemû ku girêdayê nîqaşa me yê bihorî û wekû kopriyek jî ku em bikevin nav mijara ku te niha behs kir tiştekî ez li vir bêjim ew e ku bi geşesandina terîqeta îmarat zeîf dibin û hêdî hêdî îmarat ji nav diçin û terîqet cihê wan digirin. Terîqet berdewamiya xwe di di umeta îslamî de dîtin. Ji bo wê yekê jî heta daviyê de dixwastin ku xelafeta Osmanî neyê hilweşandin. Çima ji ber ku hilweşîna xelafeta Osmanî wekî bihêzbûyîna projeya Îngilîza ku projeya li ji nêrînê wan projeyê Xrîstiyanan in, projeyê kafiran in û dibe sebeb ku Ermenî li Kurdistanê bihêz bibin. Dibe dikeve berjewendiya Rûsa ji vê nêrînê, ji vê perspektîvê terîqet li pêşketinên vê qonaxê dimeyzandin. Lê piştre heta 1923 têkiliyê wan bi Îttihad û Tereqî û piştre bi Kemal Atatürk re jî gelekî baş bû û Kemal Atatürk karîbû di rêyê wan şêxa de piranî hêzên çekdarê Kurda ji bo şerê xwe yê ê ku jê re Tirka jê re bêjin şera îstiqlalê yan jî şera serbixwebûyînê bi kar bîne û hemî zarokên hem mîra hem zarokê şêxa ku di bîrokrasiya Osmanî de bûn heta 1923 ê ku li dervê welat jî de jiyan dema pêwîstî heba vedegeriyan Tirkiye yanî Tirkiya îro vê demê Tirkiye tune bû Osmaniye bû vedegeriyan Osmaniyê û di şerên Osmaniya de li hember dijminên Osmaniya de jî cî digirtin. Ji bo wê kî heta 1923 24 de Kurd beşek in ji projeya Osmaniya û piştî Osmaniya jî Kurd berdewam dibin ku bibin beşek ji projeya nû piştî Osmaniya. Û di şera ceng şera cîhaniya yekem de jî Kurd xwe wekî ummetekî îslamî tarîf dikin. Yani dima ez dibêjim Kurd mebesta min elîtê Kurda ye. Mebesta min hem şêxên Kurdan e, hem mîrê Kurdan in, hem axayê Kurdan in, eşîretê Kurdan in. Xwe beşek ji ummeta îslamî didîtin. Û şer di kêlekê Osmaniyan, di kêlekê Tirka wekû beşek ji erk û berpirsyariyetiyên dîniyê xwe temaşe dikirin. Ji bo wê kî geşesandina nasyonalîzma Kurdî gelekî bi direng dimîne. Eger li gor ew nasyonalîzmên din ku li herêmê de geşe digirin û pêş dikevin û beşekî zêde jî ji aliyê Osmaniyan ve ji bo çêkirina dengê li hember nasyonalîzma Asorî Ermenî tên bikaranîn, Kurd tên bikaranîn û di qetluamên Ermeniyan de li 1823 24 de Kurd rolekî gelekî befreh dibînin di wan qetluaman de. Hînek çavkarîn dibêjin zêdetir Kurd zêdetir ji 8000 ta 10000 Ermeniyan di vê qonaxê de qetluam dikin. Û lêkoler antropolog û nivîskarê mezin Martin van Brusen dibêje gelek îhtimal heye an jî dibêje îhtimalekî bi wî rengî heye ku bi dewletnebûyîna Kurda yek ji sebebê xwe beşdarbûyîna Kurdan di qetluamê Mesîhiyan de Ermeniyan de. Ji bo ku te dît di vê qonaxê de mîsyonerên Mesîhî li hemî Rojhilatê Navîn belav bibûn, dixwazin hem Mesîhiya biparêzin hem ola xwe jî li vê derê belav bikin. Û dema dibînin ku bi rastî Kurd eşîretê Kurda, şêxên Kurda, terîqetê Kurda di kelekê Osmaniyan de beşdar dibin li qetluamê Mesîhiyên herêmê de, êdî Kurd wekû beşek ji projeya Osman Çetiyê dê temaşe kirin û ew ziyanekî gelek mezin bi proseya nasyonalîzma Kurdî û heta astek jî gehîştina Kurdan bi dewletek digihîjîne. 1924 dî Kurd dibînin, yani terîqetê Kurda dibînin ku û elîtê Kurda dibînin ku êdî Ew tam vê şerê ew ew winda kirine. Komara nû ya Tirkiyeyê hatiye avakirin û di komarê de tu cihê Kurda tune ye. 1924 şonda. Lê li vir tiştek heye, piranî ew elîtê Kurd hem zarokê şêxa hem hem mîra di 1880 û şûnda heta 1924 25 zarokê wan piranî li Ewropayê dimînin, dixwînin, sefîrin, diplomatin û piraniyê xwe jî hiqûq dixwînin li Fransayê. Ew dibe sebeb ku ew elîtê Kurd di vê qonaxê de dikewin bin bandora nasyonalîzma Fransî ku vê demê gotara serekî ye, zanista serekî ye, paradayma sereke ye û heta astekî gelek berfireh dikewin bin bandora vê îdeolojiyê. Yanî nek her tenê nasyonalîzm belkû nasyonalîzma Fransî jî. Ji ber ku em ji bîr nekin nasyonalîzma ku me got yek îdeolojiyekî wisa yekdest nîne. Nasyonalîzma Brîtanî ji nasyonalîzma Fransî cuda ye û î Fransî ji Alman cuda ye û ew her sêk sê mektebên sereke yên nasyonalîzm in. Pişt re gelek Yanî beşên cuda cuda jê çêdibin. Ema ji destpêkê nasyonalîzma Almanî, Berîtanî û Fransî sê mektebên serekî ne. Elîtê Kurd herî zêde dikewin bin bandora nasyonalîzma Fransî û dema pêşketinên ku li piştî şerê cîhanî yekemîn dibînin û daxuyaniya Wilson heye serokkomarê vê demê Amerîkayê ye ku li 1918 prensîpên xwe yên cîhanî belav dike. Wilson yek ji xalên Wilson ew e dibêje her gelek gerek xwedî mafê serxwebûyînê be bikaribe serxwebûyînê xwe îlam bike û bigihîje mafê çarê xwenûsîn. Mafê çareyê xwenûsîn. Elîtê Kurd di vê qonaxê de yek. Bingehê xwe yê hêz û desthilatdariyê li Kurdistanê winda kirine. Eger hêzekî wan hebûbe heta vê demê hêzekî lokalî ye. Meselen Bedirxan li Botanê ne, Nehrî li beşek Şamzînan û beşekî wisa herêmekî Rojhelatê ye. Te dît her yek bi corekî desthilatê wan desthilatên herêmî ne. Nasyonalîzma Fransî ya nasyonalîzm bi giştî dibe sebeb ku ew elîta Kurd bigihîjin vê qenaetê û bi taybetî di dema îlankirina Deklarasyona Wilson jî ku derfet û îmkan çêbûye ji hêzên lokalî bibin hêzên berfireh, hêzên giştgîr, gelenper û bikaribin di astekî berfirehtir de rol bibînin û rol bilîzin. Lê wekî te jî di destpêkê di pirsa xwe de jî got di vekirina axaftinê xwe de jî got di vê qonaxê de heta 1926 şer li ser ew e em ê bi serbixwe bi serbixweyiyê bixwazin an jî em berdewam bin beşek ji ummeta îslamiyê bin ummeta beşek ji xelafeta Osmaniyê bin beşek ji ummetê îslamiyê bin ema piştra ku hêdî hêdî dibînin ku êdî xelafeta Osmanî tam ji ortê rabûye komar hatiye avakirin û komar jî cihek nada wan e vê demê ew pirs dê avakirin temam Em ê li Tirkiyeya nû ku hatiye avakirin, em ê wekî li otonomiyê bigerin û di rêya otonomiyê em ê bigihîjin hîndek hêz û desthilatên herêmî an jî em ê serbixwînî îlan bikin. Derketina fikra otonomiyê bi xwe Weçerxanek e yanî pêngavekî nû ye di asta fikrî de. Çima pêngavekî nû ye? Yanî Kurd vê demê dikewin ber vê pirsê temam eger em yanî eger xelafeta îslamî nemaye û ummeta îslamî jî pê re nemaye em çawa li Tirkiyeya nû de di vê sîstema siyasiya nû de em çawa xwe tarîf bikin, çawa xwe pênase bikin, kîjan rol û mîsyonê rol û mîsyonê me kîjan in û em çawa dikarin nasnameya xwe ya netewî pênase bikin. Di vê qonaxê de hîndek lêgerînên fikrî çêdibin. Tedît Şêx Seîdê Nûrsî wana komêkin dibêjin Turkbûyîn pêwîst nake 100% ne hewceye 100% li dijî Kurdbûyînê be. Yanî madam tedî Turkbûyîn qewramêk nû ye. Çemkêk nû ye di wê qonaxê de. Türkçülük bi Tirkî. Dibêjin eger Turkbûyîn, Türkçülük di heman demê de musulmantî û musulmanbûyînê ye, ê Kurd jî musulman e. Vê demê Kurd jî dikare ji xwe re bêjê Turk. Turkbûyîn ne hewceyê 100% bi manaya an jî li dijî Kurdbûyînê be. Ji bo wê kî xetêk wisa çêdibe di nav otonomîstan de ku dibêjin temam em dikarin di nav Tirkiye de em ê berdewam bin xwe tarîf bikin em Kurd in lê em di heman demê de jî em Turk in jî. Lê wisa hêlekî dinê fikrî jî çêdibe, çizgiyekî din jî derdikeve dibêjin na Kurdbûyîn nikare heman Turkbûyîn be. Yanî ew pênaseyê xwe cuda ye. Em dikarin musulmantî û îslamiyet dikare dîsa xala havbeş navbera Kurdbûyîn û Turkbûyînê de be. Lê Kurd û Turk ne eynî tişt in û em dikarin di nav Tirkiyê de li lêgerînekî wisa otonomiyê de bin. Yanî em bikaribin di herêmê xwe de statuyekî me hebe. Û ew statu jî hînek pîvan jê re meselen daydinin ku di herêmên Kurdan de bila qazî hakem bila musulman bin dema musulman jî dibin bila şafiî bin gerek ayîna îslam îslamîtiye ayîna. Sereke be, ayîna fermî be, pirsa wisa bac dayîn dana bac dikare li ser bingeha îslamîtiyê be wekî dema xelafetê. Yanî 100% hîn dewleta neteweyî baş nehatiye famkirin. Hîn jî bi eynek û berçavikên xelafetê li dewleta nû ye Tirkî dimeyzînin. Lê li hemberî wana wekî te jî anî ziman hîndek ew hene nasyonalîstên Kurd hene ku wekû Mîqdad Bedirxan û wane hene ku di vê baweriyê de ne otonomî ne çareserî ye. Kurd gerek xwedî dewletê xwe be û bikaribe ji di çarçoweya ew deklarasyona Wilsonê de jî mafê çareyê xwenûsîn jî bigire dest xwe. Lê li vê demê de gotinê belav dibe dibêjin ji bo ku hemî ew nîqaş ku çêdibin di qonaxêk de piranî li li Îstanbulê ne pişt re ew nîqaş heta astekî li Ankarayê ne pişt re ew nîqaş dên veguhastin diçin Sûriyê pişt re ew nîqaş berdewam dibin li Lubnanê pişt re beşek ji wan nîqaşa diçin Urdunê û pişt re daviyê de jî dikewin Qahîre û diçin Misrê. Û wê demê dibêjin nasyonalîsta Kurd bê Kurd bê nasyonalîzma Kurdî heye lê Kurdistan tune ye. An jî nasyonalîzma Kurdî bê Kurdistan e. An jî nasyonalîzma Kurdî bê welat e. Yanî wek aîdiya aîdiyayek heye lê di welatê wî tune ye. Û berdewam li derveyî sinorê xwe sinorên heyî li derveyî civakê Kurdistanê de jî ew fikir ew raman dest pê dike û nîqaş tê çêkirin û piştre jî dema dergî, govar, pirtûk ku tên nivîsandin pirtûk gelek wisa pişt re ew ew çêdibin. Govarên ku di vê qonaxê de jî tên belavkirin hemî li derveyî Tirkiye û Kurdistanê tên weşandin. Piraniyê xwe li Sûriyê ne heta demekî pija Lubnan û pija jî dibe Qahîre û li Qahîre yanî weşanê xwe berdewam dikin. Û ew jî dibe yek ji karakterên serekeyê nasyonalîzma Kurdî di vê qonaxê de. Belê. Baş e kak Şemal ba ka em pêvajoyekî biçin pêşiyê yanî derdora cengê cîhanê duwemîn de ku şerekî mezin li dinyayê de heye û Yeketiya Sovyet jî beşekî zêde ya Îranê dagîr kiriye. Û li wê derê de em dibînin firsetek, derfetek çêdibe ku Komara Kurdistan li Mihabatê ava bibe. Li dema Mihabatê de mirov lê dinere, eşîret, axa, şêx lê hinek grûp û kesayetiyên cuda jî ku li dervê eşîret û axeyan in, dicivin, li wir şer dikin. Û bi qasî ku wana di warê çînayetî de, di warê siyasî de, di warê rewşenbîriyekî wanî cuda heye jî, mirov lê dinerê heta bizava jêkar jî li wir ava dibe û bizava hîwa li başûr heye. Û ew nîşana vê yekê nîne ku Ferîke nasyonalîzm an jî neteweperestiyekî destpêkî ya kurdan şikil digirê û di wê demê de mirov lê binere nakokiyekî çawa an jî paradîgmekî çawa di nava rewşenbîrên kurd de heye ku bi taybetî jî yanî Mirov lê dinêrê nasyonalîstên Başûr di wir de pir cê digirin, di heman demê de kesekî mîna Mela Mistefa Barzanî jî bi hemû êl û hêlê xwe de tê de cêga digire, lê di dawiyê de em li salên 70 û 60 de lê dinerin ew grûp temamen aîdiyê wan cuda ye li her tiştî de ji bo hîzb, ji bo nasyonalîzm, rewşenbîriyê wan cuda ye heger mirov li nakokiyên Îbrahîm Ehmed û Mela Mistefa Barzanî lê binere. Yanî ew çi bû wisa kir ku hemî ev hêk di nava tencereyekî de, di nava qoşxaneyekî de bikelin? Tedît kakî we piştî 1925 ew guhertinên ku me behs kir nasyonalîzma Kurdî hêdî hêdî êdî xwe digêj ê ku çizgiya wan ser serxwebûyînê heye êdî naxwazin xwe di çarçoweya sofîgerî terîqet û umeta îslamî pênase bikin. Berova jî vê yekî tam ku min berê de jî behs kir wana di bin bandora nasyonalîzma Fransî de ne jî û civakekî modern ji Kurdistanê re dixwazin. Di vê proseya modernîte de jî dixwazin cudahiyê di navbeyna xwe û nasyonalîzma Tirkî jî ava bikin û dikewin xeta dijminayetî bi dewleta Tirkiyê û tedît serhildana Araratê heye piştra şoreşên wekî Şêx Seîd û wana hemî hene piştra geliyê Zîlanê hene. Tedît şoreş êdî çê dibin û roj bi roj nasyonalîzma Kurdî li hember nasyonalîzma Tirkî êdî pêş dikeve û xwe terîf dike. Û hêdî dî em dema em ber bi qonaxên salên 1900 û daviyên 1930 wana diçin, bîrokeya nasyonalîzma Almanî hêdî hêdî belav dibe. Li nava Kurdan de? Li cîhanê de. Bi taybetî, bi taybetî li cîhanê de belav dibe û beşekî wî jî di nav Îraniyan de belav dibe. Ji bo wî kî te dît şahê Îranê di milê îdeolojîk de zêdetir xwe nizîkê Almaniyan dibîne heta meselen hêzên din. Te dît vê demê şerê hêzên hevpeyman hebû li dijî Almanyê nazîk şerê cîhanî ya duhemîn de. Û hemî cîhan li ser vê vê du bereyê hatin dabeşkirin. Û Îranê vê demê ket xeta Almana nazî de. Her ji bo wê yekî bû ku Berîtanî û hêzên hevpeyman Îran dagîr kirin. Ji ber têkeliyên şahê Îranê û dewleta Almana Nazî ya wê demê. Li vê demê bîrokeya nasyonalîzma Almanî ku nejadê Arî hene, nejadê Arî nejada herî mezin e, herî serû ye, serwer e û ew nijad çav ji yanî ji roja destpêkê dîrokê ji Ewropa hatiye ji bo ku Ewropa vê demê wisa didîtin çavkaniya şaristaniyetê ye û jiyan li vê derê dest pê kiriye. Li vê derê de ew arî hatine û li cîhanê belav bûne û Aryayiyên ku li herêma Rojhilata Navîn in, beşekî vê vê pergalê ne, beşekî vê vê aîdiyayê ne. Û Îraniyên vê serdemê û pirra Kurdên nasyonalîst vê serdemê tam dikewin bin vê bandorê çima ji ber ku dikarin xwe tê de bibînin. Di vê arî arî aryayîzmê de ew ew xeyal Zerdeştiyên zerduşt zerduştiyên niha ji de îro de jî eynî tiştî dibêjin yanî. Rast e. Û hemî vê demê heta 1979 de jî ku moderntirîn şoreşa Kurdistanê yanî PKK çêdibe di di pirtûka yekemîn a PKK de wisa tarîxa Kurdistanê dest pê dike ku grûpên koçerên ku ji Ewropa ber bi Rojhilata Navîn tên û belav dibin arîne û Kurd beşek ji wan ariye arîne ku li Kurdistanê belav bûne. Dizanî? Yanî ew li kitabê ez barim dibê navê vê kitabê şoreşgerî û li Kurdistanê de şoreşgerî ya şoreşa Kurdistanê û şoreşgerî tiştekî bi wî rengî ye baş navê kitabê niha bîra min nayê. Li vê derê de dema behsa dîroka Kurdistanê tê kirin wekû destpêk li destpêkê vê kitabê de eynî aydîya heye. Yanî ew aydîya bi astekî wisa kûr dibe û tiştekî balkêşê vê aydiyayê jî çi ye? Dixwaze xwe hem li Kurda cuda bigire, li Tirka cuda bigire, dixwaze xwe li Ereba jî cuda bigire. Yanî. Em ne wekî Tirk in. Tirk ji Asyaya Navîn in, wane wehş in, wane hov in, ji Asyaya Navîn hatine wê herêmê cêgir bûne. Ereb bê şaristanî ne, wehş in, hov in, pêpetî ne, di çola de mezin bûne, nizanim mar dixwin, mişk dixwin, tiştên bi wî rengî dixwin. Em Kurd û Îranî cuda ne, em arî ne, em ji Ewropiya tên û çavkaniyên me Ewropa ye, bav û kalên me porzer û çavşîn in, tedî û bîle li Kurdistan de jî tedî însanên porzer û çavşîn jî hebûn, wan wekî belgeyek nîşan didan ku biner wane ji ber ku Supayê Îslamê mesela nikariye hîndek herêmên Kurdistanê bixe bin dagirkariyê xwe û tecawuz bike. Hîn Kurdên Ewropî, hîn Kurdên Ariyên rasteqîn ku porzer in, çavşîn in hîn mane. Ew çîrok, ew dastan bi wî rengî wekî Argument. Çawa? Wekî argument dihat nîşan. Argumentekî sereke êdî xwe wisa pênase dike û li vir e ku êdî eger berê desthilatdarên Kurd, elîtên Kurd xalê hevbeşê wan herî zêdetir di nav umetê îslamî de bû û di nav sunîgerî û şafiîyê de bû, li vir bi arîgeriyê dixwaze êdî carekî din xwe terîf bike û di vê kontekstê de jî nasname. Dînê wan jî dînê wan jî Zerduştî ye. Erê ema ez barim nizanim ew tişt ez şarezayê min li ser wê yekî nîne nizanim di vê qonaxê de eceba çiqas li ser Zerdeşt û Zerdeştgeriyê zanyarî hebû, zanist hebû, ez wêkî li ser hakim nînim, nizanim. Lê 100% piştî salên 1980 û 1990 şûn de ew zerdûştgerayî yanî vegerîn ji bo Îrana herî kûr, herî berê ku tê de her tişt zertuştî bûn, zertuştî bawerê wan bi yeksaniyê jin û zilama hebû, wê demê serdest bindest tune bû, tedît ew xeyal, ew çîrok bi wî rengî tên teorîzekirin û her tim ew jî bi awayekî dikewe nav xizmeta nasyonalîzma Îranî de jî. Tedî salên 79 80 de jî meselen ew di nav edebiyata siyasiya Kurdî de jî cihê xwe digire. Meselen Mela Mistefa Barzanî gotinekî wî heye dibêje li ku derê Kurd hebe ew der Îran e. Ew axaftinekî bi wî rengî heye. Min wan roja li hînek belgeyên kevin de min temaşa dikir dema Mela Mistefa Barzanî çûye Amerîkayê ku tedawiyê bibîne, navêkî wisa veşartî kod jê re danîne. Navê wî ez şaş nebim Mustefayê Îranî ye. Mustefayê Îranî. Paşnavê xwe kiriye Îranî ji bo ku neyê deşifrekirin, neyê aşkirekirin. Yanî Îranî bûyîn, Îranîgerî dibe yek ji yanî aîdiyaya sereke ya vê serdemê ku çavkaniyê xwe jî ji vê arîgerayî, arîîzm, dibîne û mixabin heta îro jî tedî li cîhana rojava de bi giştî li cîhanê de ew aîdiya aryayî û arîgerî êdî her kes dest jê berdaye. Çima ji bo ku beşeke ji zanista berhemhatî di serdema Almana Nazî de. Û yê ku îro di cîhanê de li ser arî û arîgerayiyê biaxife, yanî 100% ew ew naziye, ew naziyekî Êraniye, naziyekî Kurd e jî. Ew tam vedigere ser nêrîna nazîsmê. Lê ew nêrîn hîn di nav Kurda de heye. Tevî hîn zarokê Kurda navê wan nav lê dikin arî stranên Kurdî hene ku dibêjin em gelên arî ne. Bîla ew grûpa Avaza Çiya ku yanî li çiyan Kurdistanê wisa berhemê xwe tomar dikin. Ew jî stranekê wan heye bi navê Newroza Arî. Newroz. Newroz Newroza Arî. Rast. Ew heta roja îro ew qas yanî ew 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 têgihîştime. Kanalekî televîzyonî heye bi navê Aryan TV. Aryan TV. Yanî kanal Aryan. Ev kanalekî PJKê belê. Heta niha yanî dibêj dixwazim bêjim ew eleman ew sîmbol hemî vedigerin ew ew tiştên ku divê qonaxê de di salên 1930 1940 de çi dibin lê 1940 de dewleta li vir karakterekî nû ya nasyonalîzma kurdî pêş dikeve. Dewleta Îranê zeîf bûye. Çend dewletên cuda bi cuda hatin beşek ji Îranê xistine bin bandorê xwe. İngilîz heta Osmanî Sovyet. İngilîz hetanî bajarê Sine hatine xistine bin bandorê xwe. Rûs jî hatine heta kunî Seqiz bane xistine bin bandora xwe. Beriyê wê jî Osmanî li wir bûn ne wisa? Hêla Sinûrî de jî berdewam ya Osmanî beşek ji van bajara dixistin bin kontrolê xwe de, Sefewî dihatin jê distandin dixistin bin kontrolê xwe de. Mesela di gelek qonaxan de Mehabat mesela bajara Mehabadê bi dehan caran ketiye bin destê ya Osmaniya pişta Sefewî standine pişta ew ema dema dema ku Sefewî dîsa mesela piranî ew xalên sinûrî ji destê Osmaniya distînin di milê ayînî di milê civakî di milê terîqet û terîqetgeriyê de ew herêm hemî xwe girêdayê xelîfeyê Osmanî didîtin. Yani wekî coğrafya girêdayê Îranê bûn lê dema xelîfa Osmanî banga qetlûamê Asorî Suryanî û Ermeniya dike tevî fitwa dide li Îstanbulê hemî şêx û melayên Kurdistanê î herêma bi taybetî Mukriyanê ber bi vê bangê xelîfeyê Osmanî diçin û di nav mîlet de jê re dibêjin xeza. Dibêjin niha dema xezayê ye û hemî diçin ji wekî cîhadê diçin cîhadê û li Mihabadê bi dehan kes bi dehan kes ber bi bajarên ku têde Ermenî dijîn di bin kontrol û denetima Osmaniye de diçin û li wê derê şerê şerê Ermeniyan dikin wan qetlûam dikin zarokê wan û serwet û samanê wan her tiştê wan dest dadinin ser û bi xwe re vedigerînin. Di van salên dawiyê de bîranînên yek ji wan kesayetiyên sereke yên Komarê Kurdistanê belav bûye. Bîranînên Kapîtan Hemedî Kapîtan Hemed bi navê Kurdbûyîn belav bûye. Kapîtan Hemed Mewlûdî? Kapîtan Hemedî Mewlûdî rast e. Belav bûye ku li wê derê de ew behs dike ku çawa bavê wî ber bi wê seferberlikê diçe û diçe qetlûamê Ermeniyan lê tiştek destê wî nake wek keçikekî Ermenî nebe û çawa keçikê Ermenî wekî destkeftê wê cîhadê bi xwe re dîne bajêr û ew tişt. Yanî ew tişt dokument kirî jî hene. Ema ew karakterê vê demê ê nasyonalîzma Kurdî çi ye ku dema dewleta merkezî zeîf dibe, nasyonalîzma Kurdî derfet dibîne di rêyê hevpeymanî bi hêzên derekî ve dixwaze coğrafyayek ji xwe re azad bike. Yani ew dibe karaktera sereke ya nasyonalîzma Kurdî. Yani dema dewlet bi hêz e li Kurdistanê tu tiştî xeberek nîne. Lê dema bi awayekî zeîftiyek çêdibe û piştgiriyekî derekî çêdibe, nasyonalîzma Kurdî, elîtê Kurdî zemîne dibînin ku serhildanek çê bikin û dest danîn hîndek coğrafya û di wê derê de jî derdikeve ku elîtê Kurd çawa dixwazin statuyekî hêz desthilat û desthilatdariyê ji bo xwe ava bikin di bin navê armancê yan jî bi armanca. Bi armancên nasyonalîstî wekî avakirina dewlet, hindek da hindek caran jî otonomî, hindek caran jî formulasyonên cuda cuda. Lê di hemî wan pêvajoyan de tiştê girîng e yanî di dema Şêx Ebdullah Nuhrî Nehrî de ew tişt dest pê dike ku ku serhildan çêdibe çiqas şer heye ew qas jî di rê Îngilîza de peyam dişînin ji bo Osmaniya peyam dişînin ji bo Îngilîza ku eger Îngilîz alîkar bin em dikarin şer berdewam bikin. Û herêmek jî ji xwe re azad bikin. Lê eger Îngilîz alîkar nebin ew amade ne ku bi Osmaniyan re li ser hîndek mijara li hev bikin. Û ew taybetmendî êdî dibe yek ji taybetmendiyê sereke ya nasyonalîzma Kurdî û pirsgirêkek jî ez min ji bîr kir berê de ez behs bikim. Belkî carek din derfete be ez wegerim ser wê mijarê ez naxwazim gelek mijara tevlî hev bikim. Lê di Komara Kurdistanê de yanî ku li Mehabadê ava dibe dîsa elîtê Kurd hene. Destpêkê ew serhildan ji aliyê Hîndek gencên Kurd ku di bin bandora şoreşa Oktobrê ê Rûsyayê de ne, di bin bandora geşesandina komûnîzmê li Rûsyayê ne, wane û bi taybetî serhildayîna lêgerînên çep û serbixwexwaza Azerbaycan jî heye. Di bin bandora vê yekî de ne jî û destê wan digihîje hînek rêxistin, hînek personelên Rûsa li herêmên Bakurê Îranê. Têkeliyê xwe bi hereketên Azerbaycan re jî çêdikin. Di rê wan de jî hînek zêdetir aşinayê ew bîr û ramanên komûnîzm û Rûsyayê dibin, şoreşa Rûsyayê dibin. Li Kurdistanê tiştek dest pê dikin ema dibînin ku gelek zehmet e ku di cihekî de ku elîtê Kurd dest danîne ser her tiştî û xwedî otorîteyekî gelek mezin ên siyasî, civakî, menewî ne û aborî ne jî zehmet e bikarbin tiştêk çêbikin. Ji bo wê yekî digihîjin formûlasyonek ku çawa em bikarbin ew mekanîzmên hêz û deselat di nav elîtê Kurda de bikar bînin ji bo ku bikarbin bigihîjin armancê xwe. Wana li deriyê elîtê Kurd didin û di wê demê de elîtê Kurd şêx in, hîn jî şêx in, ema şêx jî hêdî dî ber bi zeîftiyê çûne, ema rolê xwe yê menewî di nav civakê de parastine û hîn jî wekî hêzê aborî xwedî mulk in, xwedî zewî ne, xwedî erd in. Eşîretên Kurda hene ku bihêz bûne, ew jî bûne xwedî hem erd hem bûne xwedî çekdar jî. Di nav wane de êdî hewldayînek dest pê dibe. Lê Dîsan karakterekî wê nasyonalîzma kurdî kekî em ê behs bikin çi ye? Ew nasyonalîzm zehmetî dibîne li pênasekirina dijminê xwe. Yanî dijminê wî kî ye? Di eger mirov name Tekstên vê demê dixwîne û xwastek lêgerînên serkirdeyê siyasî elîtên Kurd yê vê demê dimîne, dujmin ji bo wan her tim ecem e. Ecem kî ne? Tirkên meselen Azerî ne. Û di daxwaziyên xwe li Meclîsa Îranê, li xwastekên xwe ji Şahê Îranê de her tim dibêjin ku bila Kurdistan ji aliyê Kurdek ve bê birêvebirin nek ji aliyê Azeriyan ve an jî bila dewlet bi xwe zilamekî xwe yê Îranî yanî Fars destnîşan bike bê li Kurdistanê Kurdistan birêve bibe. Ev di stranên Kurdî je Kurdî de jî hê yanî Ereb û Ecem gava ku behsa dijmin dike. Rast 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 e. Di vê qonaxê de ew Fars Îranî, Îranîbûyîn wekî dijminê xwe pênase nakin. Herî zêdetir dijmin ecem in. Çima ji bo ku di asta lokal de ê ku pêkhateyên hêz, berjewendiyên hêz ku ber hevdû dikewin grûpa etnîka Azerî û Kurd in. Yani elîtê wan du hebin ku dikewin qirgê hevdû. Û lêgerîn di vê astê de ne û heta rojên herê dawî de jî beşek ji desthilatdarên Kurd, endamên malbatên desthilatên desthilatdarê Kurd çiqas di nav komarê de ne jî di heman demê de jî di nav meclîsa Îranê de jî endam in. Çiqas li Kurdistanê yanî li herêma Mihabadê xwedî gorevên corbicor in, di bîrokrasiya dewleta Îranê de jî xwedî rol in. Yanî hewl didin dengeyek bê parastin û hemî kopriyê xwe bi dewleta merkezî ve neyên xerabkirin. Lê tedî dîsa li wê derê de em çi dibînin? Nasyonalîzma Kurdî tedî niha Li gor de ê ku îro behsa vê serdemê dikin, behsa vê dîrokê dikin, wekî ku wê demê her tişt însanên pak bûn, hemî şoreşger bûn, hemî Kurdistanek dixwastin, hemî dewletekî Kurdî dixwastin, ji bo dewleta Kurdî serhildabûn, hemî li ser vê yekî şehîd ketin. Tedî pênaseyekî romantîk ji dîrokê Yanî li vir armanc ne ew em bêjin ew însan ne însanên baş bûn ya însanên xerab bûn. Em dibêjin çawa dîrok wekî ku heye em ê lê bimeyzînin. Ji bo ku em baştir fam bikin, çima ji bo ku bandora xwe ji bo roja me yê îro jî heye. Li vê demê de te dît yanî Kapîtan Hemedê Mewlûdî ku li kitabê xwe de jî mesela li bîranînê xwe de jî behs dike ew her tim bi elîtê Kurd re li nakokiyê de bûn. Çima elît çima elîtê Kurd axa bûn? Eşîret bûn, axa bûn, li nav li nav jêkev de li nav jêkev de dibêje cê nedidan me. Ew bi xwe dibêje me jêkev bi xwe çêkiriye yanî kesên Bê eşîret çêkirine lê dawiyê de heta malbata yanî Qazî Muhammed jî di nav de eşîretan dixê nav de. Ev ez ez wisa ji gazincê wî hinekî fam dikim. Ne wisa? Rast e. Eynî dubarebûyîna dîroka Berzenciya ye. Te dît Şêx Mehmûd jî dema li herêma Silêmaniyê mesin serhildan çêdike. Îro meseln gelek kes wekû serhildanekî nasyonalîstî bi nav dikin. Belkî hînek alî û karakterê xwe yê proto-nasyonalîstî jî hebin jî, lê di wê demê de meselen dest dadinên ser piranî erdên vê herêmê û ew erd hemî li ser navê malbatên Berzenciya dê tapokirin û ew dibe sebeb ku heta roja îro de jî Berzencî di milê aboriyê de di milê civakî de xwedî hêz û desthilatdariyek bin û bandorê wan jî heta qonaxekî dûr û dirêj ji ber çavkaniyê xwe yê xwe yê xwe yê aborî bikaribin bandorê xwe li ser siyaset li ser civakê biparêzin. Kak Şemal to rêkê dikdey çîrokekî behs bikim li ser vê yekê pir xweş e. Nizanim te bîstiye nebîstiye. Ev ev dibêjin axayên derdorê Qeredex pir ji Şêx Mehmûd ditirsên ku bibe mîvanê wan. Ji bo ku dibêjin Şêx Mehmûd li ku biçe tewalîtê, yanî ez nabêjim, ez dibêjim li ku biçe tewalîtê dibêje ev gund ya min e. Loma jî şêxek dibînî rojekî Şêx Mehmûd tê mala wî êdî dibe mîvanê wan pir ditirsê nizanî çi bike. Êdî gava ku Şêx Mehmûd dixwaze biçe tewalîtê ew ew ê xwe heye ew çi ye ew ê serê şêxan ew keşîdeyê çi ye? Erê erê keşîde. Ew ew keşîde didê Şêx Mehmûd dibêje li kerema xwe pîsatiyê xwe bixe nav vê keşîdê. Kerem ke berdewam ke. Na ew ew rast e yanî ew ew gelek rastî di nav vê vê çîrokê de heye. Wana ji eynî tişt dikin yanî carekî din dînin erd dabeş dikin, grûpekî elît çêdikin. Bêguman di nav de lêgerînekî nasyonalîstî heye. Lê wekî min got ew nasyonalîzm her tim pirsgirêk dibîne. Yek ji pênasekirina ewê dî, ewê dî kî ye? Ne? Ecem e lê temam dema nasyonalîzma kurdî ji bo ku bikaribe bibe dewletekî serbixwe têrî nake ku tenê ewêdiyê wî ecem be. Tu gerek ewêdiyê te farz jî hebe. Lê çawa tu nakokiyên xwe yên etnîkî bi wan re terîf bikî? Ew yek ji pirsgirêkan e. Li pênasekirina xwe de kî kurd e? Her tim pirsgirêk jiyan dike. Kurdbûyîn eceba li ser bingeha xwîn e, li ser bingeha ziman e, li ser bingeha erdnigarî ye. Eger li ser bingeha zimane kîjan zaraweyên kîjan ziman kurdî ne? Yanî kurdî zimanekî çawa ye? Eceba mesela wekî min bername biro jî got lorî kurdî ye ne kurdî ye. Bîra min de heta çi sal 50 sal berê yanî umrê min ne 50 salî ye lê ez bawerim 30 sal berê bû dema digotin meselen Qurwe bîra min de li Mehabadê digotin ne Kurd in. Çima yek zimanê wan ne Soraniya Mukriyanê bû, duhem jî ayînê wan Şîe bû, Kurdê Şîe bûn. Ji bo wekî wan wekî Kurd nedidîtin. Di nav hereketên siyasî Kurdî de jî her tim wisa bû. Kurdek Şîe ba, Kurdek bi zaraveyên cuda ji Soranî axivî ba, zêde nedikaribûn di hîrarşiya hêz û desthilatdariyê de ser bikewin. Ew pirsgirêk di qonaxa Komara Kurdistan li Mehabadê de jî dê jiyan kirin. Hem herêma wî herêmekî bertesk e, tarîfa wî. Meselen eger ew biba dewletekî serbixwe, Mesela dibû bi pirsgirêkê eceba qet derfet û îmkan dibû bajarên din jî bibin beşek ji wê dewleta serbixwe. Ya an jî Mehabad dibû meselen yanî ew dewleta vê demê Komara Kurdistan li Mehabadê dibû meselen komarek ku ji sê çar bajara pêk dihat û wekî wekî meselen dewletekî biçûk wekû Ermenistanê ku bi rastî piranî herêmên Ermenî dixwe li xwe nagre nav xwe de. Yanî ew jê ji ji pirsgirêkên meselen serekî ne ku heta roja îro jî berdewam dike. Meselen nasyonalîstên Kurd heta îro jî zehmetî dibînin ku bersivê wan pirsa bidin û di milê teorîk de jî wan tişta îzah bikin. Mesela Ebaz Welî dibêje heta salên daviyên notî hemî hewldayînê min ew bû ku ez nasyonalîzma kurdî teorîze bikim. Yanî Tu dixwazî dewletekî kurdî çêbikî, ew dewlet çawa dê çêkirin? Yanî çar di nav çar dewletan de çawa tu zimanê wî teorîze dikî, çawa tu cografyayê wî teorîze dikî, çawa ewê dinê wî tu teorîze dikî. Dibêje ez ser nekeftim. Lê ê ku îdia dikin ka bên em nîqaş bikin ka bizanin kî dikar serkeftiye ku tiştekî bi wî rengî bike. Ew nîşan de ku hîn jî nasyonalîzma kurdî di qeyranekî serekî de ye û nikare ji ber ew backgrounda xwe û ji bo ji ber yek backgrounda xwe ya ku me berê de ji salê 1800 anî heta roja îro, du ew milên xwe yên teorîk, sê jeopolîtîka Kurdistanê, çar sosyolojiya Kurdistanê ew hemî bûne sebeb ku bi rastî nasyonalîzmê kurdî heta niha nikarbûye teoriyekî kapsamlî yanî giştgîr giştgîr pêşkêş bike ku bêje ew teoriya nasyonalîzma kurdî ye. Gelek kes hewl hewldayîn dane meselen Cemal Nebes heye ku hewldayîn daye lê Teorî nîne wekî meselen hewldayîn e, hewldayînên teorîk in. Lê li gor pîvanên sosyolojîk, felsefeyên teorî, sosyolojiyê siyasî ew tu nikarî wekû wekû teorîzekirina nasyonalîzma kurdî tu lê bimeyzînî. Kak Şemal me saetek tijî kir, gelek pirsyarê min mane, yanî gelek tişt hene em ê li bernameya pêşiyê de behs bikin û li dewam li berdewamiya Komara Kurdistanê de ez hinekî dixwazim dîsan bi kûrayî li ser nakokiyên di navbera rewşenbîr û kirmanc û axeyan de em berdewam bikin û di heman demê de em me li bername min bi avayekî yanî bi enqest min ew pirsyar newrûjand ku çawa terîqeta neqşbendî ku bizava hereketa siyasî û çekdarî ya kurdî jî di nav de ye, çawa ji Nehriyan dikeve nava malbata Barzanî, çawa malbata Barzanî vê yekê digirin destê xwe û em çima dibêjin heta niha jî nasyonalîzma kurdî bi dereceya yekemîn li bin destê terîqeta Neqşbendiyan de ye, em çawa mînakên wî îro dibînin, em li ku dibînin vê yekê û ez dixwazim behsa vê yekê jî bikim li bernameya pêşî de em lê dinerên li sala 67 de hinek li nava rewşenbîrên kurdî de bi taybetî jî li nava yekêtiya wê demê de yekêtiya ku pênegihîştî bû dewir de. Hewlekî nû tê dayîn ku nasyonalîzmekî nû bê avakirin, bê formîlekirin, gelo ew ew çiqasî gihiştiye armancê xwe? Em ê hemiyan vana li bernameya hefteya pêşiyê de berdewam bikin. Gelek spas heta ku heta niha te nêzî saetek dema xwe ji me re veqetand. Her bijî spas dikim. Hunere Berê bîner û temaşevanên hêja gelek spas ji bo we jî ku heta niha we li me temaşe kir li kerema xwe hewl bidin ew bername ji dost û hevalê xwe re parve bikin li ser sosyal medyayê xwe de parve bikin dûbare gelek spas ji bo we gelek spas ji bo Şemal Beşîrî ku şiroveyên pir akadîmîk û zanistî û bi taybetî jî tiştên nû behs kirin ku em ji devên kesên dîtir yên nasyonalîst ê lêkolînan dikin, em pir kêm dibînin. Heta bernameya de hefteya pêşiya me de silav û hurmet ji we re, şev baş, dem baş.